Êrîşê li Serêkaniyê çêbû em koçber bûn. Ew îro nefsa we êrîşê çêdikin li heyê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê tevî miletê Kurd in. Ew kompla a li Serêkaniyê çêbû îro li Şêx Meqsûd çêdikin. Dixwazin milet koçber bikin, milet dîsanî bişeridîn û yanî ew selametî û emanetê naxwazin. Êrîşê Erdogan in. Em giş zanin êrîşê Tirkon e. Ev kara ev tiştî bi kar tîne ji bo xatirê ku ino Kurd da Tim tim yanî Kurdan bihecirîne ji cîwarê wan e. Em vê êrîşê şermezar dikin û em dixwazin û wek tiştê bi serê me dihat bi serê Şêx Meqsûd dineyê û ev dewla dewleta gujmer dibê em parêziya we dikin yani êrîşî ser Şêx Meqsûd dikin yani em wan gelekî şermezar dikin. Ê ku hiştin em ji serê kaniyê derkevin bûn sebeba Şêx Meqsûd jî em vê tiştî gelekî qebûl nakin ser xwe û ne ser Şêx Meqsûd. Temam yanî li gorî lazim ji merhelekê bivînin ev şeş sal em vê muanetê dixwin vê ezabî em dikişînin ji dêvla in û ku me vegerînin serê kaniyê ji dêvla Şêx Meqsûd biherirînin çûn yanî êrîşî ser Şêx Meqsûd em vî tiştî qet qebûl nakin. Daxwaza me em dixwazin em milet giş em wek tevahî bi xêr û silamet vegerin warê xwe bi xêr û silamet bi emanet û em serkeftinê ji Şêx Meqsûd re dixwazin. Em dixwazin emanet. Dewletek yanî emanet bi ji me re. Em dixwazin û bû şeş salê me em vê muanatê dikişîn em dixwazin û vegerin serê kaniyê û em naxwazin miletê me kes yanî yanî tesîr li wan bê. Li gor me vê êş dî em naxwaz kes vê êşê bimîn.